Evde radyoya denge gele. Jinavendan uçana radyo denge gelden başkodarın heja iri 8 مجدار 2024 این لی بروکسل ساعت 8 لامده ده امن uçan serisi bir peşkeş bikin demde mazadiya reber apoye. Amadekariyen bu mitingali körüne devam dike. Amadekariyen meşhu mitinga 16 مجدار yalı bajarı Almanya körüne devam dike. Jibu 5 tarihke Kurt Banga tevlibun etekirin hefsevka kecedeke Zübeyde Zümrüt Vuhad beje ve bir 7,000 kez di mitinge de amade bin emji jibu gemasi çenebin kar diken ve emdive meşhu mitinge de denge xwe bixortî bigihinin cihane. Hevsevke kecedeke engel severji bir xis ku bi mahane amadekariyan diken u got deve evmeş miting beden gerebe rapo çareseriya pirskireka kurt. Hevsevka konmede Emine Ruken Akça, hevsevke Met Fetmede Ahmet Kobaneci diyarkerin kuyucu bu 16 مجدار herkes seferber buye. Dayıka şengi binave koma ve o siyaset vandare kurt lezgin botanji banga tevli buna meşeli Kurdistaniyan ker. Bu 5 tarihe hevsevke saziyanlı kölle serdanına dikandaran jihad ekerin u broşür u belavok hatın belav kerin. Lidar strateji amadekariye jibu meşakölüne devam dike de çarçu amadekariye meşako ve jibu azadiya reberapo li kölüne vere pekani serdana mal vargi impenaberan u esnaf ile derdora giriz hemi ya giridayı bajare dar stratejiye devam dike. Liga serdana Kurdistani belavoka ji belav diken u dibejir jibu şkandına tecid u jibu azadiya fizikiya reberapo divem behevre tevli meşa 16 مجدار yalı kölüne bibe. Tuncer Bakır Hangut ve Lepersin netici kesen ku gel manipüle diken bevekirin. Hevsevki gişeden parti Tuncer Bakır Han derbari Lepersin aledici ahaftına vi ali merdine da huyani ekta. Bakıran da zalim ku vi gotine Seyit Rıza menne kari dere u listiken ve ev jibo men bu der le men jil hemberi ve çok net devan bila ev jibo ve bebed dert bilevkirin. Le ev ahaftına men manipüle diken. Bakır Han analizman ku Wazareta Kare Hündür Sinuren Khoyer Raydariye ben bedike u hevdelen raya geçti bixapinen. Deve davili pergala qayyuman binin u rezil iradeye gel bigirin. Deve jibur çare serkina perskireka koje demildes gavin ayştiyare bavejin u davili politikaya şer u tündiye binin. Deve pevaja diyalog u müzakere ede carek eden be despekirin u Türkiye demokratik be avakirim. Bakırhan heri David beje ve neledici meledici van kesen ku bedere u peybaxtiyan civaken dıxapinin u manipüle diken dozan veken. En başta zanı ku ji rabürdüye hatanha ev hedef kertinin ve bir avayı zirareke çavadaya gelin Türkiye. Emeni hele go rejimmek faşist ve re serdeskirin. Civan çar rojen ledici dagutkeran medar kadeden pişti ku şaridariya evi hate deste serkerin darkadan alı takan devam dike. Letaken avendiyen evi civan dadiketir dagan u bitkever işeten havayı molotof halindeci erişin polisenti kliber kadedim. Civanan bir duruş haber diken darkadan apa devam diken. Levu tevgera helikoptera yalı serbajeji ben haber devam diken. Baroya Şırnak'ı peşkiri da haber xodana gel ya Merdine seruke Baroya Şırnak'ı Abdullah Fındık u Parizlerin Baroye jibu peşkiri haber xodana gel bikin duruja çaran de çune qada nöbete Parizer Abdullah Fındık ve qada nöbete ahve u diyarkir ku tayin kerna qayyuman derve hukukiye. Deste serkina şaredariya gele Merdine gasfkina vina gele deve muhalefeta Türkiye ve be hukukiye kabul neke. Parizer Fındık gotku rejima Türkiye xwe bi xwe inkar dike wek Baroya Şırnak'ı em dibêjin durxistina nûnerên gelê Mêrdînê ji erk û mafên xwe ji hukûqe û nayê qebûl kirin. Em hêvî dikin ku di demekî herî Kurtê desthilatdarî dev ji vê şaiştiya mezin berde.
Li Mêrdînê sê kesat min çavkirin li taxa Xıncıka ya navçeya Aruklu ya Mêrdînê di serdegirtina malan de Doğan Şimdî hate binçavkirin. Li navçeya Qosera Mêrdînê jî Süleyman Kahraman û zarokê bi navê E.O. hatin binçavkirin. Yên hatine binçavkirin bir Müdîriyeta Polîsan ya Mêrdînê. Hat zanin ku polîsên tek zarokê bi navê E.O.yê 17 salî işkence kirine. Piştî ifadeye E.O. hate berdan lê Süleyman Kahraman û Doğan Şimdî dibin çavandane. Lê Elihê jî çar kesên ku bi îşkenceyê hatibû binçavkirin hatin girtin. Lê Elihê çarê mijdarê rojnamavan Mizgin Sönük Yusuf Kaya bi îşkence hatibû binçavkirin. Endama Meclisa Şaredarî Elihê Özdemir Çelik û hevseroka Bereya Bajarokê Avîskê ya Girêdayê Qubinê endama Meclisa Şaredarî Elihê Hatice Tajî bi heman rengî hatibû binçavkirin. Dadgeha Türk Mizgin Sönük Yusuf Kaya, Özdemir Çelik û Hatice Tajî hatin girtin û şandin girtikê. Li Amêderê xistinên ket û çepemenî bi daxuyaniyeke şîddeta li ser rojnamavanan şer mezar kirin. Di daxuyanê Komeleya Rojnamavanan a Dîcle Firatê, Komeleya Rojnamavanên jina Mezopotamiya û gelek sazî û dezgehên din ên çepemeniyê de wan hat gotin. Van demên dawî li Mêrdîn, Batman, İstanbul, Semsûr û Meletiyê şîddeta polîsan û îktidarê gelekî zêde bûye. Rojnamavan dema karê xwe dikin bi şîddeta fîzîkî û derûnî re rûbirû tên hiştin. Ji aliyê polîsan ve tên derkirin û binçavkirin. Lê weke rojnamavan em li kêleka hem pîşên xwe ne. Heta dawî em ê mafê azadiya ragihandinê biparêzin, em wan tevgerên antîdemokratîk kabûl nakin. Di operasyona Domdar de herîkên pêncî çeteyên Daişî hatin girtin. Operasyona Ewlehiya Domdar ji holê ber bi sînorê Iraqê ber bi Tilhemiz, Hesekê û Şedadê ve dewam dike. Li gorî nûçeya Anhayê di nava du rojan de zêdetirî pêncî çete hatine girtin. Çek û cebilxaneyên li ser wan jî hatine desteserkirin. Tê gotin ku bi xebata paqijkirin û lêgerîna ji bo şaneyên çeteyên Daişê li hundirê Kampa Holê wê operasyon werê dest pê kirin. Devleta Tirka dagirker li Efrînê welatiyek revantirê xistina mafê mirovan Efrîn Sûriye ragihan ku çeteyên bi navê polîsên leşkerî yên girêdayî Devleta Tirka dagirker di şeşê mijdarê de Xelîl Musa Hüseyn a 45 salî ji bajara Efrînê ji mala wî ya taxa Eşrefiyê revandin û ber bi ciyekê lê diyar vebirin. Xelîl Musa Hüseyn berî hefteyekê ji Tirkiye hatibû dersînordar kirin. Di êrişa Devleta Îranê de du kolber birîndar bûn li gorî medya Rûşatê Kurdistanê di pêncê mijdarê de encama êrişa hêzên Devleta Îranê de du kolber birîndar bûne. Hat ragihandin ku êriş li sînorê Qendîlê hatiye kirin û kolber Cebar Razî ji gundê Kolez Xwarî girêdayî bajarê Zerdeşt birîndar bûye. Cabar ji bo dermankirina rakirina nexweşxaneya Pranşêrê. Li aliyê din kolberê bi navê Esed Firûzbeh jî di xelkê bajarê Civavroyê û li sînorê Nev Suud li dercema êrişa hêzên Îranê de bi giranî birîndar bûye. Artêşa İsraîlê li Lübnanê wesayeteke bombebaran kir hat diyarkirin ku di encamê de jineke hatiye kuştin û kesek jî birîndar bûye. Artêşa İsraîlê ragihand ku balafirên wê yê şer berbanga duh de navenda bajarokê yem Berşîfek û bajûrê Lübnanê derdora wê û navçeya wê ya Rojhilat bombebaran kirine. İsraîl hêza xwe ya hewayî jî bi hêz dike. Ji bo kirîna 25 balafirên şer ên F-35 bi şirketa Boeing a Amerîka re peyman imze kirin. Almanyayê piştî 13 salan ji rawestandinê vegerî leşkeriya mecbûrî. Ev yek jî piştî erêkirina hikûmeta Almanyayê li ser guhertinên qanûnî derbarê pergala leşkeriyê de pêk hat. Ev biryar wê destpêka sala bê bikeve meriyetê. Êdî xortên 18 salî neçarin leşkeriyê bikin lê ji bo keçan ne mecbûriye yên dixwazin dikarin leşkeriyê bikin. Berê godar rêja berûçeyên serî spê pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.